Ez ê niha biçim cem Mihemed. Mihemed Hemîdê 13 salî ew zarokê ku we dît di meha dehan de bi balafirên Tirkî hate şewitandin, bedena wî bi fosfora spî şewitî bû. Piştre li ser daxwaza Serok Barzanî anîbûne vê derê, şandibûn derve derman kiribûn. Mihemed niha li Hesekê ye. Li cihekî ku koçberên Serêkanî tê de dimînin. Ji Hesekê bi min re ye. Mihemed tu bi xêr hatî. Tu gelekî gelekî şirîn şirîn bûye Mihemed. Binê te ji murasilê me re gotibû ku tu dixwazî min bibînî. Min telefonî bavê te kir, telefona bavê te girtîbû. Ez hatim nexweşxanê, nexweşxaneya ku tu li Hewlêrê lê bûyî. Gotin çûye. Yanî min tu nedîtî Mihemed. Vê carê careke din ez ê te bibînim. Tu baş î Mihemed? Erê ez baş im. Tu çûyî Fransa, Fransa xweş bû Parîs. Walla em ez di hundirê xurfa Fransa de bûm. Min Fransa baş nedî bes wexta ji xurfê derketîm ez dihatim Kurdistanê. Binyata wana bilind bû erê xweş bû Fransa. Parîs bû, Mihemed li Parîsê bûy. Keçkên keçkên Fransa xweşik bûn Mihemed, rast ji min re bêje. Walla ji ê Sûriyê ne xweşiktir bûn. Ji ê ê me ne xweşiktir bûn. Keçkên me xweşik in yan ê Fransiyan? Rast bêje ha. Fedî neke. Ji te min ji Te min ji bo çi ê me xweşik in? Ji bo çi? Tema ê me zimanê me ye, wek me deng dike, illem kê me xweşik bin. Ana me yeke Fransî xwest, me zimanê wî nizim, em kê çi bikine? Ê tê ho bibê Fransî, Mihemed we rehet e. Keçikeke Fransî bi te re bê, tê di nava mehekê de weke bilbil bi Fransî dengî. Ez naxwazim ê Fransî. Tamam. Baş e. Mihemed niha siheta te baş e? Nefesa te, tu ez dibînim tu gelek gelek şirîn bûye bi rastî. Tu niha baş î? Tu êş mêşa te tune? Bes êşa min xur e bes. Canê te dixurê? Êşik cem min tune. E. Û te gotibû tu dixwazî vegerî vegerî Kobanê. Mihemed ez vê ji we re bêjim, min nizanîbû, îro min bavê Mihemed re deng kir. Mihemed ji gundê Qereqoya Jorîn î. Mihemed ji Qereqoya Jorîn. Em jî ji Qereqoya Jêrîn in. Li gundê me mekteb tune bû. Min çend caran televîzyonê de gotiye. Em diçûn saetekê bi meş diçûn, em zarok bûn, sefê yekê duduyan bûn. Em bi meş ji gundê me ji Qereqoya Jêrîn heta Qereqoya Jorîn dihatin. Me li wê derê dixwend Mihemed yanî li gundê me mekteb tune bû, li gundê we mekteb hebû, em zarok bûn sefê yekê me dihat li gundê we dixwend. Tu dixwazî xwendina xwe tê xwendina xwe berdewam bikî Mihemed yek. Dixwazî bibî çi piştî ku te xwendina xwe xelas kir çûyî camieyê? Walla ême dixwazim bibim tixtorê cîraha. Tixtorê cîraha çima Mihemed? Lano va feydak pir e, feydê li me dike, me re alemê ji mirinê xilas dike. Pir jiyanan, pir jiyana zindiya me re, me re ji xeterî xilas dike. Ji bo wilo ez ê bibim Tu na sefê, tu na sefê çendan î? 13 salî, tu na sefê çendan î? Ez anî îsal herim medresê sefê pêncan. Sefê pêncan î, piştre dixwazin werin Hewlêrê. Mihemed dixwazin werin Hewlêrê li vê derê xwendina xwe temam bikî? Erê. Te te bîra çi kiribû Mihemed dema ku te li Fransa li Parîsê bûyî li nexweşxaneyê li misteşfê? Te bîriya çi dikir? Wala min bîra beledê xwe Bîriya ku derê kir? Min bîriya beledê xwe dikir, bîla xwişk û birayê xwe dikir. Dayika xwe dikir, dixwast li cem wana bama, xwe re weka bere birê xwe re bilîsta. Te dixwast çi bilîzî te ji? Ez li Fransa wehîd bûm, bes bavê min cem. Tu ji topê hez dikî? Tu ji topê hez dikî Mihemed? Erê. Tu ji çi ferîqê hez dikî? Ferqê Barcelona û Mêrsî. Tu ji Messi hez dikî? Dixwazî Messi bibînî Mihemed? Erê. Te Messi bibînî tê cê re çi bêjî? Ez ê bêm ez dixwazim wek wayî ferîqê topê bim, wek wayî warga di topê de qewî bim, wek wayî gola bikim di ewê de birebihim wek wayî ez bêjim. Dixwazî weke Messi golan bavêjî. Mihemed wê hevalên me, hevalên me vê dengkirina te bikin îngilîzî wê Messi jî pê bihesê ku te xwestiye wî bibînî. Te bîriya serê kanê kiriye Mihemed? Min pir bîriya serê kanê kiriye. Te bîriya çi serê kanê kiriye? Wala bîra medresa xwe kirî. Mektebê bîriya mekteba xwe kiriye li serê kanî. Mihemed hevalên tê ku li serê kanî bû niha li cem wa hene li wir? Cê ku tu lê dimînî. Bes hinek in, hinek. Ha hinek mane, ê din ku de çûne? Ewna jî di nav me de ne. Ew jî bi we re ne? Ê din wela nizanim ez jî. Niha kî te derman dike? Bavê te? Mihemed kî te derman dike? Bavê te te derman dike? Na bes hebne min bavê min erê min îlac dike hebê min de min ez dixwim hew. Û kirêm melhem canê te nadê ji ber ku ji bo wan birînê te baş çêbibin. Erê melhem tê dide. Wekî din ji çi hez dikî Mihemed ka ji min re bêje. Yanî ji ser çi çi hez dikim? Li ser ji mektebê hez dikî te got tê bixwînî, tu ji futbolê hez dikî yanî ji riyada hez dikî. Dixwazî bibî diktor Mihemed, bibî diktorê cîraha, emeliyatê tecmîlê çêbikî. Erê. Baş e. Mihemed gelekî spas, gelekî spas. Pir kêfxweş bûm û zanibe ku tu gelek gelekî şîrîn î. Saeta te xweş. Hemû Kurd ji te hez dikin, hemû dinya ji te hez dike. Sûretê te li hemû dinyayê belav bû. Dema ku tu birîndar bûyî jî Mehmet te nedît. Lê hevalê me li misteşfê li cem te bû. Wê demê sûretê te girtin, vîdeoyê te girt. Me jî vîdeo li vê derê belav kir. Hemû dinya pê hesiya ku Wedayê te çi bû? Lê niha tu gelekî baş bûye Mihemed. Tu hîn baştir bibî. Hêviya xwe qet qut neke, emelê xwe qet qut neke. Tê herê mektebê, tê bixwînî, tê herê camieyê, tê ji camieyê derkevê û ez ê te li vê derê bikim mîvanê xwe Doktor Mihemed Hemîd. Baş e? Baş. Baş e Mihemed. Bi xêr biçî. Silav ke bavê xwe.